Di çarçova şer û pevçûnên di navbera hêzên pasdarên Îranî û şervanên Partiya Jiyana Azadiya Kurdistanî Pêjak de li devera serdeşt li Rojhilatê Kurdistanê du endamên Îranî hatin kuştin li gel endiziyarekî û pênc şervanên Pêjak jiyana xwe ji dest dan. Li gorî daxuyaniya pasdarên Îranî ku du endamên wê hatin kuştin, tevî endiziyarekî wan got li gel wan kar dikir û pênc şervan ji Pêjak jiyana xwe ji dest dan. Dema ku pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li navçeya serdeşt rû dabûn. Heman daxuyaniyê amaje kir ku hêzên pasdarên Îranî bi cihê şervanên Pêjak agahdar bûn û berî dane wir. Piştre pevçûn di navbera wan de qewimîn û pênc şervanên Pêjak jiyana xwe ji dest dan û hejmarek jî birîndar ketin. Hêjaya gotinê ye ku Pêjak girêdayî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ye û di sala 2011 de agirbestek li gel hêzên Îranî emze kir û li gorî wêrê keftinê şer hatibû rawestandin. Di heman demê de hate diyarkirin ku pevçûnên demekî di navbera çekdarên Rikberiya Herêma, Beluşistan û milîşeyên Îranî li başûrî Rojhilatê Îranê rûdan û di encama wî şerî de li gorî agahiyan hejmareke kuştî û birîndar ji her du aliyan ketin û ta amadekirina vê raporê şer û pevçûn jî hîj berdewam bûn.